Ti carî me nikaribû wek vê kêfxweşiyê em derketana pê kêfxweş bibana. Mafê xwe û kirina dest xwe. Ew rojeke dîrokî bû. Em herin vî tiştî rabana alemê kin. Bi rastî min nizanibû çiqas DAIŞ nêzikî gund e û çiqas jî metirsî li ser me heye. Pir zehmet e. Nema dibêje DAIŞ wê bajêr keve yên na, na. Çi demekê keve bajêr. Zehmetî çi zehmetî ye? Me berê zehmetî didî yanî em jê tirsiyan. Bes Di hose. Berxwedan jiyan e! Vê milê Sadê. Min nedixwest ez vî tiştî de şorê bikim. شفتي الفيديوهات اللي صورناهن؟